Parlemanê Yeketiya Ewropî xelatê Saxarov yê 2016 da Nadiya Murad û Lemya Beşar ji ber ku ew bûne sembola tevgera parastina jin û keçên Êzdiyên qurbaniyên Komela Dewleta Îslamî DAIŞ. Martin Schulz, Serokê Parlemanê Ewropî xelat da wan. Nadia und Lamia, ihr Kampf. Van xaniman çîrokên xemgîn hene, lê xwe rizgar kirin da ku bibin şahid. Wêrekiya van du xaniman û serbilindiya wan bi ser hemû rewiştan re ye. Kollegen im Namen des Europäischen Parlaments und ich glaube stellvertretend. Rêwrismên dana Xelatê Saxarov yê Azadî û Mafê Mirovan li bajarê Strasbourg yê Fransî bû. Van du xanimên qurbaniyên Komela Dewleta Îslamî DAIŞ yan xwe ji kolatiya vê komela radîkal rizgar bikin. Ew dibêjin ev xelat wê tevgera wan xurttir bike ji bo parastina xanimên ku hêşta di bazarên kolatiya seksî de tên firotin. Nadiya Murad balyozê Niyaz Pakiyê ya Netewênêgirtî daxwaza kiryarekî ji civata nêvneteweyî kir. فهناک الالاف من الارهابین. Bi hezaran terorîst mane. Ew xeter in li ser tevahiya cîhanê û divêt bêne cezakirin. Li vir ez dibêjme DAIŞ û tevahiya terorîstên cîhanê, eger we rêka serşoriyê bijartiye, Ewropiyan ji xwe re û ji mirovahiyê re rêka rûmet û kerametê bijartiye. Nadia gote endamên Parlemanê Ewropî eger weşiyana parastina wan nebe, deriyên welatên xwe ji wan re vekin da bi serbilindî bijîn. Lemya Bişar 16 salî bû dema DAIŞ li tebaxa 2014 bi ser gundê wê Koço de girtî û wê bi çavê xwe dît ka çawa cîhadiyên DAIŞ kes û karên wê ser birîn. Piştî 20 mehên koletiyê Lemya digel hevaleka xwe reviyan lê mînek bi wan veteqî wê hevala xwe û çavekî xwe ji dest dan. Em îro mihtacî Ewropayê ne ji bo em karibin welatê xwe ava bikin. Ez li pêşiya we dibêjim min ev xelat pêşkêş kir bo wan keç û jin û zarokên nuha li kempa de li Kurdistanê dijîn halê wan pir xerab e. Ez hêvî dikim hûn jî harîkar bin. Xelatê Saxarov bi navê zanayê fîzyayê navokî yê Sovyatê Andrê Saxarov e. Ew berevankarê azadiya sivîl bibû armanca tepeserkirinê ji aliyê Yeketiya Sovyetê ve. Wextê ku xelata Zaxarov Parlemanê Ewropî bi yekdengî bibexşîne bo du keçî Êzidî ew ê ku kuna qurbaniyê DAIŞ bê guman ji me re wekû civaka Êzidî simboleke gelekî mezin e ku mesaja me hêdî hêdî ya mesata Êzidiya ya cînosayda bi ser Êzidiya hatî kirin hêdî hêdî digihê dewletê dinyayê. Ji ber wê ke jî ji me re tiştekî gelek gelek giring bû ez dibînim rojeka dîrokî ye ji Êzidiya re îro di Parlamentoya Ewropî de. Damezrênerê Pira Esmanî ya Elmanya Iraqê got, Xelatkirina du qurbaniyên DAIŞ nîşana heza Ewropiyan e ku hizra xelkê herêmê bikin. Parastina Êzidiya û Xiristiyana li Iraqê û hemû eqeliyata li Iraqê nayête kirin bêyî piştevaniya Ewropa û Amerîka. Mesaja siyasî ya here giring ku parastineke nêvdewletî li devera Şingal û Deşta Neynewa ji van eqeliyatan re bête çêkirin. Yekîtiya Ewropa gehiştiye qenaetekê ku parastina van eqeliyatan nayête kirin heger wî projî neyne sera. Ev du xanimên wergirên xelatê Saxarov dibêjin, ew dengê qurbaniyên bêdeng in li seranserî cîhanê û tevgera wan ji bo dadweriyê ye û cizakirina encamderên cinosaîda Êzdiyan e li pêş dadgehên nêvneteweyî. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.